Ji ber dijwariya û meziniya evan gotina van day bal Xwedê ve dibêjit, Weqalu ittexeze r-Rehmanu weleda leqed cî'tum şey'en îdda. Xwedê Teala dibêjit ewan got Xwedê zarokekê heye. Yanî biçîkekê heye Xwedê Teala. Ewan gotineka kirêt û munker got. Û paşê ji ber meziniya vê Xwedê Teala got, Tekadu semawatu yetefattarna minhu ve tenşeqqul erdu ve texirrul cibalu hedda. Xwedê got çi nemaye esman dê çir çir bin û erd dê şeq şeq bin û çiya dê herifin hêl erdî kevin. En de'ew lirrehmanî weleda. Çimkî daxwaza hindê dikin yanî dua hindê dikin ku Xwedê biçîkekê hey. Çi nema esman dê şeq şeq bit ji ber mezinî û xeteriya gotina evan kesa. Û tu destê xwe bikî nav destê wî de tu bêjî pîroz bayê li te dikim. Yan tu reklamê ser dikanê xwe dinivîsî. Yan tu kêkekê bi şevê hazir bikî di wê şevê de. Û çi nema esman dê şeq şeq bit çimkî daxwaza û de'wa hindeya kirî Xwedê Teala şerîkeke hey û biçîkeke hey. Subhanallahi amma yequlune uluwen kebîra. Hêja gelê misilmanan ev şeve û ev şeva ev tişte tê dikirin lazime ev şeva ha li defte adî bit û asayî bit. Bi çîkê xwe zîka bimvîne. Nehêle li hêviya wê saetê bin. Nehêle kêkekê bînin. Eger çerezek ji bit li hêviya wê saetê ma bit. Tu çinekî bes tu li hêviya wê saetê ma bî tu hişyar bî tu berê xwe bidî wan. Tu dê tûşî heramiyê bî. Eger tu ji kufrê xilas bî tu tûşî heramiyê bî. Eş heramiyê naborit, na dereca mekruhiyê jî. Vêca em hişyar bin, et hemî kawdan û haleta da teşebuhê bi kafira nekin, dengê xwe wekê kafira lê nekin, birêveçûna xwe wekê kafira lê nekin, cilkê xwe wekê wan lê nekin, selîqet û çi tişt xwe wekê wan lê nekin û beşdariyê et ahengê wan jî da nekin. Da em ji evê heramiya bên parastin. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.